Hindek jêderên Emerîkî ragihandin ku hevdîtina ku di navbera Desteya Erkanên Artêşên Emerîkî Joseph Dunford û hevşanê xwe yê Rûsî Valery Gerasimov li Vienna negihiştin rêkeftinekê ji bo hindek daxwazên Emerîkî yên taybet bi pêşeroja Sûriyê. Li gorî jêderên navborî ku aliyê Emerîkî daxwaz ji Rûsya kir ku soz bide ku rejîma Sûriyê êrîşî deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê nekin piştî bidawîhatina şerê DAIŞ li Sûriyê, lê ev yek ji aliyê Rûsî ve hate redkirin. Herwiha Amerîka daxwaz ji Rûsya kir ku rê nede tu hêzekê ku ber bi rojhilatê çemê Feratê ve were. Lê ew jî hate redkirin. Herwiha hewlên wan ji bo gihiştina rêkeftinekê derbarê avakirina devereke aram tê de çûn û hatina balafiran qedexe be têk çû. Ev yek tê di demekê de ku Amerîka berdewam e di hewlên xwe de li gel alî û welatên navdewletî ji bo beşdariya wan di devera ku wê hêzên Amerîkî xwe jê vekişînin, bi taybet ku Amerîka biryar daye ku 400 leşkerên xwe li Sûriyê bihêlin. Ku li gorî zanyariyan hindek welatan bersivên erênî dan derbarê vê projeyê. Di heman mijarê de Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo di peywendiyeke telefonî de li gel hevşanê xwe yê Ferensî Le Drian behsa ji navbirina DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê kirin, herwiha behsa metirsiya çalakiyên teroristî Îranî li Ewropa û Rojhilatê Navîn bi giştî kirin.